هزار جار یا آبا خودی تو که نخیلی. Daiş hicûmî Şingalê kir û keç û keç û xortê Êzidiya girtin û xortê wan hemû kuştin û keçê wan ji xwe re birin û xortê wan hemû kuştin û keçê wan ji xwe re birin bi darê zorê û ixtisab kirin û lêl dan û tîbûn û birçî bûn dîtin û gelek ezabî dîtin. Û ez keçek ji wan im ew ê ketîn destê Daişa de Tenzîma Dewla Îslamiyê. Tu bi xwe çiqas zehmetî kişand? Bi rastî ev heft sal in zalba wan bû min gelek zehmetî kişand. Bes piştî ez bira û kurmam û ehlê xwe re peyivîm telefon reqema min dane mala Êzidiya û mala Êzidiya reqema min daye asayîşa emnî û ez anîme ba ehlê me her kesê misaeda min kirî Xwedê misaeda wî bike û Xwedê weke niyeta wan bide wan supasiya wan bikim. Ez niha geleka kêfxweş im ez ê careka dil da ku bavê xwe vegerihim. Elhamdulillah û supasiya her kesî dikim. Her kesê misaeda min kirî. Keçên ku niha destê DAIŞ'ê de ne çi ye? Yê hêjta rizgar nebûye. Hêviya min ji wan hin heka wan bi vê vegerihin li da ku bavê xwe vegerihin ew ji berê bi qedr û qîmettir in û tiştek nîne ke tişt tirsek nîne û heke û ji Êzidiya bitirsin ya ji Tenzîma Dewla Îslamiyê bitirsin tiştek nîne û kitek nikare xesarekê lê bike û ehlê wan ew ji çavê xwe xweştir in. Ew ê gelek bi qedr û qîmet bin heke dîsa li Şingalê vegerihin. Ez dixwazim miletê me heş yek û du bike û û harîkariya yek û du bike û destê xwe bike yek ke careka dê Têroristekî destqirêj destê xwe dirêjî keçik û xortên me neke û keçik û xortên me bê guneh keçikê me ji xwe re nebe neke xulam û ixtisabê pê nekin û xortên me nekujin xortên me bê guneh dest hemû destê xwe bikene yek. Ez ji gelek supasiya we dikim supasiya her kesê misaeda min kirî Qesedê. Minî Semeto. Ez a zewicî bûm û ew bada ku bavên min bûn ew hatine girtin qinê qinê mêrka hatine girtin. Ew gelek ma ba xwişka xwe zewicî me ba xwişka me zewicî me her du fêk re hatine girtin li qinê mêrka mala wan heme girtin û xwişka me zewicî jî teqrîben du sal e li destê wan de me ew çar zarwa ve gelek zehmet bi wan kirin û edab bi wan dikirin ew xelas bû. Û vê ca evro ev jî hat em gelek kêfxweş in û ji berê bitir xatirê wan dibe me hine û tibî no evro Xwedê daye. Em gelek kêfxweş in ev hatina wê û em min mirtahine û ev kul ji dilê me derket. Hevala xelas kir û gelek spasiya mala Êzidiya jî dikin ba wan bû gelekî. Xwedê mala wan hezar carî ava. Her qîçeke me ya xelas kirin mala wan hezar carî ava memnûnê di wan in. Mala wan hezar carî ava heta min saxnim qenca wan ji bîra nakin. Ala gotine xwişka min jî got qebûl nakin. Haka tu çoyî û kurma me wê min re peyivî bi xwe yê xwe re peyivî me got te qebûl dikin û em ê te ser serê xwe deynin û tu ji berê li ba me bi xatir tirî dibî û êk bi çavekî kêm li te nanêrê û ji berê tu bi tirî li ber dilê me ya şêrînî û cihê te ser serê me ye. Em ê ser navê Rabîtê em gelekê spasiya Qesedê dikin, mala Êzidiya dikin, asayîşa a Rojava dikin. Heta îro jî bi hezara êxsêrê me xelas kirînin. Nuha hûn zanin kulîlkeka Êzidxanê dîsa Şingalê de geş bû û hate ser erdê Êzidxanê. Dîsa dê ser navê Rabîtê, ser navê miletê Êzidî, ser navê jina Êzidî em gelekê spasiya Qesê dikin. Wextê heta nuha bi hezara keç û jinê me xelas dikin. Nuha bila miletê me jî zanibin, bila behoriya wan me hebe. Heta taliyê jî bê me hewla bikin em ê êxsîra xwe xelas bikin. Ev êxsîrê me bê miqabilî tiştekî tên. Ev bi miqabilî bi xwîna şehîda tên. Ev xwîna şehîda ev êxsîrê me hemû xelas dibin. Ev xwîna şehîdê ê qes şervanê Qesedê. Nuha jî me ev keçik aniya, me bi tune aniya. Bila yek necariyê ser êxsîrê me nekin. Ez ji ber em weke Rabîde û weke Lijne a Mişterk a Qesedê û mala Êzidê û Rabîde em bi tune tînin. Bila miletê me jî zanibe. Bila yek ticariyê ser êxsîrê me nekin û heta taliyê jî em ê bine fidawiyê van êxsîra, em ê bi hewla hemka bikin, em êxsîra xwe xelas bikin. Dîsa ser navê Rabîtê Em ê bi xêrhatina vê keça Êzîdxanê dikin, em spasiya Qesedê dikin û em dibêjin înşela ev êxsîrê mayîn jî em ê xelas bikin û heta taliyê jî em ê ber xwe bisekinin jî û em nahêlin ev ê keçê me ji dijminê re bimîne. Rast e niha meheke reş e em dî deynin ji yekî mehê heta taliya mehê çend qetil'amê Êzîdxanê hemû van vê mehê de çêbûnin. Miqabilî weke jî vê mehê de me du keçid Êzîdxanê xelas kirine û me teslîmî aîletê wan kiriye û dîsa ser navê Rabîtê em spasiya we hemû Baş e, bi rêya Rabîtê û mala Êzidiyê heta niha we çend keçên Êzidiya rizgar kirine? Ma reqmeke a wisa ji 1500 êxsîrî bîtir niha me xelas kirine. Çi jin û çi zarok me xelas kirine, me teslîmî aîletê wan kirine. Bes em ê mihawila bikin heta taliyê jî em ê êdî jî înşallah em ê xelas bikin. Îro jî em weke hûn zanin aîletê wan hatîne vir, dak û bavê wan hatîne vir, milet hatiye vê de. Em bi resmî zêrê em teslîmî aîletê wan dikin û em dibînin aîletê wan jî ser xêrê bê û ji me hemkar re ser xêrê bê. Pîrozî bê ji ber ev keçik ne keça a wan bi tenê ye, a me hemû kajika keça Êzidxanê ye, ji me Êzidîya hemkar re pîrozî.